Doktor Arif Mûnê ji Frensa li gel me ye, siyasetmedar e. Dem baş doktor. Dem baş, bes navê min ne Arif e, Alan Emûnî ye. Belê, bibûre, bibûre doktor, Doktor Alan Emûnê siyasetmedar ji Ferensayê li gel me ye. Doktor Alan, Ferensa yekem welat e ku bi şêweyekî eşkere û tund û tekezî dike li ser piştgêriya wê ji avakirina vê devera aram li ser erdê Sûriyê ji aliyê Tirkiya de. Tu çawa li vê yekê dinerî? Dem baş ji bo we hemî ye. Zor spas ji bo dawetê we, ji bo ser studyoyê we em deng kin ser vê meselê. Meselekî pir muhim e. Ev mesela gelekî gelekî xweş e û ez ez dibêjim yanî ji bo hemî Kurda gerek vê meselê bêjin ino baş e ji ber ku yan heger em hînin bîra xwe gava Kurdistanê Iraqê Leşgerê Sedam Husên hêrîş wana kir, Fransa dîsa wê demê wek dibêjin mentiqa Qeazîle ji Kurda re çêkir ji bo hîmayê bikin, parîz bikin Kurdên me. Bes ev mesela niha Kurd Tirkiyê em dibêjin tê de heye rast e ama Fransa tim em zanin yanî dostê Kurda ye heya heya yanî em bêjin zemanekî dûr û zemanekî nîzîk û zemanekî piştî çend salî din timî Fransa Ji bo Kurdan nêzîk bû. Fransa vê meselê ser dike pir muhîm e ji bo Kurdan jî ye. Nezanê gava meselê mentiqa Ezel çêbû û em dixwazin bi fermî em çêbê ji ber ku navê Kurdê Sûriyê derdikeve vê mentiqa em dibêjin li Kurdistana Sûriyê û heya niha yanî vê vê şerê vê vê şerê Sûriyê çêdibe û şoreşa Sûriyê çêdibe û niha Kobaniyê li Kurdistana Sûriyê çêbû û leşgerê Kurdê Sûriyê lê ew dikin Kurdê Sûriyê yanî YPG û Kurdên din yanî maalesef hemî Kurday ne yekin heta niha ez dixwazim ino Lê doktor yanî avakirina vê devera aram gelo wê ji berjewendiya Kurda de bê eger ji aliyê Tirkiya de bê? Rast e, niha gerek em ê ji Tirkiyê netirsin. Tirkiye bi xwe ne yekemîn e di dinyayê de heya ji bo mesîrê Kurda pê bilîze. Vi derê mesele Fransa tê heye, mesele Ewropa tê heye. Ne zanî niha navê Kurda deng yanî giştiya ezman e dengê Kurda. Ji bo vê yekê em dixwazin hemî Kurda alîkariyê vê tiştî bikin û daxwaziya xwe yekemîn vê tiştî re bê bijin erê yanî nezanê ji ber ku yanî ji bo demekî nîzîk em bi navê Kurdistana Sûrî em dem dikin. No Kurdistana Sûrî yanî Ewropayê, Tirkiyê, Fransayê gê hemî wek parêzbûna vê vê mentîqeyê dibêjin û tev dem yanî dem ê biçe wê çaxê yanî bi şekil xeyr mubeşer me Kurdistaneke Sûrî ava kir bi şekil xeyr mubeşer yanî niha em dibêjin kanton hene kanton yanî kantonên yanî ez ne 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 ez bi vê kantona re me ez bawer dikim ino Kurdistanê Sûrî te'lîb tê de çêbû wê manê sê parçe çêbûne ama Kurdistana Sûrî ê heqîqet yanî Kurdistanekî Bi bi xwe girêdayî ne ino Kobanî, Cezîrê û û Efrînê hevdu qatî ne. Kurdistaneke yekemîn e. Ji bo vê yekê mentiqa Ezîl pir derûrî û gerek hemî Kurda lê piş yanî piştgiriyê vê tiştî bikin yanî ne zanî yanî bi şekil rê û beşer me Kurdistanekî ji xwe re çêkiriye li li Sûriyê. Tirkiya Tirkiya tedexulê nake yanî weke ku Tirkiya ditirsê ji pêşkêşkirina alîkariyê wisa natirsê ji pêşketina DAIŞ'ê. Nerîna te de ji ber çi? Niha niha em dixwazin vê tiştî nas bikin. Tirkiye problemê wê tev hemî Kurda re heye. Bi Kurdê Tirkiyeyê ve, bi Kurdê Tirk Iraqê re, bi Kurdê Îranê re, bi Kurdê Sûriyê. Yanî her meselekê Kurd derket Tirkiye di vê meseleyê de timî dijmintî dixwaze çêke yanî ser xwe tirsiye. Bes heve heq heqê Tirkayê jî vê meselê. Bes ama hemserkin Kurdistanê êmê meselekî min pir hêja yê Kurdistana Iraqê Sembolekî pir mezin e, gerek em îstîfade jê bibînin. Mezin e di Kurdistana Iraqê pir dewrekî û rolekî pir xweş lîstin ser vê 15 salî hêştin dewletê dinyayê bi wana îtîraf bikin û heya serokê me li vi derê Holland çû wi derê yanî ev got herb şerekî diplomasî gerek e çekdar û şer û ter okê temam mueqeten gerek e. Bes ama dûbilmasî gerek e. Tirkiye dixwe niha du em jê tirsînin, dixwaze bi ser leşkerê xwe bike, em bêjin îhtîlal û îstîmar û. Hev mesela çû demê wê çû yanî demê niha demê Kurdistan hatîne, demê Kurda hatî. Gerek niha bi aqil bifikirin û em îstîfadê ji Kurdistana Iraqê bistînin û muşawerat nav me û yanî Kurdê Sûriyê û Kurdê Iraqê çêbê û gerek YPG û Belê baş e doktor ji ber çi ji ber çi Tirkiye wisa tundiyê û yanî israrê dike li ser avakirina vê devera aram lê wilo jî em tu gavê ji aliyê wê ve nabînin. Erê rast e ez ez ê bi te re me tu gavê ji aliyê Tirkan. Berjewendiya yanî ji vê karê gotikê çi ye? Ev kara ev dixwaze yanî Tirkiye dewletekî bi serbixwe ye, Tirkiye dixwaze niha piştî du milyon du milyon lacê ji Sûriyê derketine Kurd û Ereb li giştinê Tirkiyê yanî yanî ededekî pir mezin e yanî nezanî Tirkiye dixwaze Inna xasan laciî di Kurdê Sûriyê yanî naxwazin zêde bin cem wana manê xelel bil emnil qewmî cem wana çêbe hew jî heqê wana heye yanî ez bawer dikim yanî gerek em bêjin heta lew dijminê min vê tiştî difikirê heqê heqê dewleta hene vê tişta bes gerek niha difikirin ino mentiqa azil çêkin dîfaa bi hêz ino çekdarê Daiş zêde ew nekin em heya himeya bikin û Beşar el Esed hêrîş wana nekin wek çû Min te re got metiqa Azîlê Kurdistaniyê hewa ser me dimînê wê çaxê heger em dixwazin îspat bikin Kurdistan Sûriyê ke xerîta mutekemîlê wek bi erebî dibêjin heye lê tune kanton ne ji bo Kurdistê Kurdistan Sûriyê gerek e ême Kurdistanek Sûrî cografî mutemime û gerek menatiq el erebî el mustaqtaa vegerînin. Mesele hev e, ino Tirkiye wê ser xwe tirsiye, heqê wê yî jî û heqê me yî jî em bêjin em ji em ji Tirkiyê ditirsin. Ama heger Fransa di piştî vê vê meselê girtiye û bi ceddî girtiye û em zanin Fransa piştî piştî meselê Kurdistana Iraq jî wê wê demê hebû. Belê. Bi yanî gerek em vê tiştî qebûl bikin û em ser kar bikin ji niha de ne ne siba de. Belê, yanî tu dibînê Tirkiye tenê dixwaze wê mentiqa em bêjin aram ava bike yan were cîbecîkirin tenê ji bo ser milê xwe wî erkê penaberan û xelkê rake yan jî ew tiştine dî dixwaze ji dewletên rojavayî. Ew Tirkiye rolê wê çi ye? Ji pkk bi xwe tirsbûnekî heye. Yanî gava Kurdê di me ser vê meselna kar nekirin û timî bi tirsbûn û bi timî hêrîşê dewletê Tirkiye bi sîlahê pkk timî wila bê wila bê yanî timî wa bikin yanî em nigan yanî nikan bigihînin tê dernaye. Wê manê gerek bi navê Kurdiyetiyê feqet em kar bikin û Tirkiye bi xwe ê razî bê ino Kurdistanekî din hebe wek çû niha bi Kurdistana Iraqê razî bûye û mecbûr bûye û niha heval dostî Tirkiye a nêzîk Kurdistana Iraqê di mentiqê de. Suba jî ê Kurdistana Sûriyê jî çê bibe bi eleqatnî xweş bi Kurdistana bi Tirkiyê re çê bibe. Ji bo vê yekê ez dixwazim Hemî Kurd me ê li ê li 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 Sûriyê bi hev re kar bikin bi navekî û bi bi dengekî yekemîn. Yanî yanî Tirkiye dixwaze Kurdistaneke ya Kurdistana Rojava were çêkirin. Yanî em dizanin niha kesê ez bêjim ê hilgirtî çek ê xwe li wir dibînê ew e ê ê ê xwediyê Rojavayê Kurdistanê alîgirên pkk ne ew dijminê Tirkiye di mêjoyê de. Çawa Tirkiye dixwaze ev Kurdistana Rojava ava bibe? Berjewendiya wê çi ye? Ez ê bi te re me. Tirkiye naxwaze naxwaze Kurdistanekî çê bê li Iraqê û li Tirkiyê û li Îranê û li Sûriyê. Ev tiştekî me mefrûx e, me tiştekî yanî me em dibêjin merûf e yani cem e û cem wana jî. Bes ama bû emir waqe xelas Tirkiye ê razî bê û û mecbûrtî çê dibe vê meselna. Yanî timî ez dibêjim gerek em ji Kurdistana Iraqê feyde bistîne yanî bi aqiltî û bi baqilbûnê xwe gihiştin mecaletê dewlî bi quwetê wan û diplomasiyê. Dîza ji bo vê yekê niha merhelek eskerî niha em tê de derbas dibin. Niha ez gazî hemî partiyê Kurdê Sûriyê dikim bi hev re yek bin û miletê miletê ciwan di hundirê Kurdistana Sûriyê bi hev re yek bin û sûretekî kurdeyatî bidin xwe li hundirê Sûriyê tev de Bi mentiqê Kurdistana Sûrî yanî bi navê Belê, kak Doktor Alan, Doktor Alan, eger devera aram hate avakirin di bin sîbera dewleta Tirkî de, gelo wê Kurd ew piştevaniya navdewletî û hevpeymaniya navdewletî wê ji dest berdin, yanî wê. De ji wa biqarin wê bêjin xelas tu ketî bin destê Tirkiya de ew niha wê alîkariya te bike yan çi? Na, niha ne te re got ke civînê di Fransa de çêdibin, hindirî Elysée de çêdibe û hindirî Wezaretê Xaricî çêdibe. Fransa dosyaya Kurd a nema nema berdide yanî ne zanê dixwazê naxwazin Tirkiye feqet destê xwe bide vê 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 mentiqê. Fransa û dewletê dinyayê hemî êkê mentiqê Kurdê Sûriyê alîkariyê bikin û tabî mentiqê Sûriyê hemî yanî bike bajar. Ema Kurdê Sûriyê wedayê wan xas nahêlin ino Tirkiyê wek dibêjin tisreh û timreh yanî di vê mentiqê de. Fransa gerek em sîqetekî mekin bi wan nadin. Fransa xwe dayî ber vê dosyayî. Dosyeyê Kurdê Sûriyê û niha bi rêya Fransa gerek em tiştî ji bîr nekin, bi rêya Fransa demekî pir mezin ji dosyeyê Kurdê ya Iraqê, Kurdê Sûriyê çêdibe. Gerek vê tiştî em lê netirsin, gerek em bi quwê û bi diplomasiyê em herin pêş yanî ne zanî û nebêjin wele Tirkiye, Tirkiye, Tirkiye timî hev mesela dibêje em hevû dijminê me ye, gerek dijmintî nemîne. Dijmintî em bi aqilî em kanin dijminê xwe hînin xwar. Belê zor spas Doktor Alan Mûnî siyasetmedar ji Ferensayê til gel me bûyî zor spas.